Wellahî Kerkûk cîra, Kerkûk firoştira, ba Quran lawir Kerkûkî firoşt. لە دوانزەی مانگ تەلەفۆنێکم لە کاک لاهوری شێخ جەنگیەوە بۆ کرا، وتی کاک وەستا پێشتر ئێمە لەگەڵ عێراقیەکان ڕێککەوتبووین کە سنووری خۆمانیان بۆ بکەینەوە ساترەکە ئەوان بچن بۆ عەمەلیەکە کە ئەوان دێن لەم شوێنانەوە هێرشەکان ئەکەن. 16 Oktober roja reş û xiyaneta mezin. Gelê Kurd derdê ezel di sedsala 21an de tecrûbe kir. Di dîroka hemû neteweyên cîhanê de rojên xweş û nexweş, serkeftin û binkeftin, welatparêzî û xiyanet hene. Lê belê di dîroka yek ji wan neteweyên de îxanetekê mezin û qirêj ya bi qasî îxaneta 16 Oktoberê tune ye. Îxanetek ew qas bi êş e ku di efsaneyên herî trajedî de jî nayê dîtin. Bi kurtahî 16 Oktoberê îxanetekî bê hempa bû. Derdê ezel bû ku gelê Kurd carekê din li sedsala 21an de tecrûbe kir. Xiyanetkirin ço najîrî rastî معقولە xiyanetê lê bikire. ئێوە چۆنن؟ ئەتا شەهید واندا لەم سەنگەرە. ئەزانە هاوڕێمان شەهید بوو لێرە. ئەزانە شەون خونیمان کرد لێرە بە شەو لە کەمین خەومان نەبوو ئێستا بەبێ تەقە تەسمیل کرێ معقولە. بەداخەوە کە عەرەبێکی پێپەتی هەمەجی ئەو سەحرایە بێتن وات لێ بکا کە سەنگەرەکانت چۆڵکەی زۆر بەداخەوە. بەڕاستی بەڕاستی هەستێکی زۆر ناخۆشە ئێستاش هیچ نەبوو ئێستاش ئەتوانن ئەو هێزە بگەڕێنەوە ئەو پەڵە ڕەشەی کەوا بەسەر و بەسەر و چاوی خۆیانیان داداوە ئێستاش ئەتوانن بیسڕنەوە داواکارم خوێنی ئەو شەهیدانە بە فیڕۆ نەچێ دڵنیابن ئێمە ئێرە چۆڵ ناکەین مەگەر عەرزەکە لە ژێر پامان بڕوا. پێشمەرگە زۆر ئەگری چی وا لێکا بگری. سیمانیەکە چۆن ڕۆژانێ بوو بە پانزە کەسەوە لەو شوێنە بوو لای ئەو تەنکیە پانزە کەس بووین برادەرمان قاچی بڕایەوە بە قەناس دۆشکە ئیستا لە ئەوروپا تا ئێستا چارەسەری نییە چەند پێشمەرگەمان لێ بە تەقینەوە بوو شەهید بوو لە بەلا ساحێب ماڵ و مناڵ بوو بەس بزانم بۆ گەڕایتەوە بەس بۆ بۆی دەستگاکەی خۆت بەقەوەت کەی بۆی خۆت لەگە ئێرانە ڕێک کەی لەمەزانەی کێ تێگەی بۆ شوێ ئێمە هاتنە بەرگریەکەین مەعلەسە بوانی ڕاکەن دابۆشن لەو حاڵتان باشرا بکوژنیان باشە لێ تفتان لەکەن و جوێنتان پێ بدەن دابۆشن لەو حاڵەتان ئەوەتان پێڵێم بۆ برینداری تەقڵەکانمان پێوە ئەمانەی شەڕەکەین ئەگەر ڕامان کرد با خەڵک تفمان لێکا بمان کوژن با لێمان دەن. بۆ بێ تاقەتن؟ بەداخەوە پێشمەرگە نین ڕابکەین پیشداتی ڕابکەین. بەڕاستی بەڕاستی خیانەتێکی زۆریان لە کورد کرد خیانەتی زۆریان لە شەهیدان کرد لە سەعات چواری سێ بەیانیەوە ئێمەیان بەجێ هێشتن ڕۆشتن لە بەرپرسانی دیکەیان هەیە بگەڕێنەوە با ئێرە ئێمە داوامان لەوانە زوو بگەڕێنەوە سەنگەرەکانی خۆیان ئەوانە بە خوێنی شەهید گیراون بە خوێنی دەیان کوڕە کورد لێرە ئەم سەنگەرانە مەزبوط کراوە سەنگەر کراوە شەهید تیا دراوە خوێنی تیا ڕژاوە بەڵام بە دەیان کچ و کوڕ بێ باوک بوونە بێ باوک بوونە ئێستاکە. باشوورê Kurdistanê paş ku li hevhatina li gel dewleta Iraqê bê hêvî may û hemû rêkên çareseriyê rastî şikestinê hatin, pena ji bo biryardanê li ser mafê diyarkirina çarenûsa xwe bir, biryar da referandûmê bike û li vê pêngavê yekem gav ber bi serxwebûna Kurdistanê avêt. Biryara referandûmê ji bal tev partiyên Başûrê Kurdistanê hat wergirtin û gelê Kurdistanê bi tevahî bi vê biryarê re bû. Di civîna heftê Xizîrana 2017 de Encûmena Bilind ya Referandûmê ku hemû partiyên Kurdistanê ji bilî Komara Îslamî û Tevgera Goran tê de hebûn, biryar li ser encamdana referandûmê da û roja 25 heyva neh 2017 ji bo vê mabestê hat destnîşankirin. Piştre hikûmet û Parlemana Kurdistanê li ser hemû gef û xoşdariyên dewletên dagirker û zexta dewletên zilhêz de ew roj pejirand û di Parlemana Kurdistanê de bi piraniya dengan hat erêkirin. Cepheya dijî referandûmê û tasfiyekirina Barzanî. Li gel derketina biryara referandûmê, liv û tevgerên jinavbirina vê li asta navxweyî û navdewletî dest pê kir. Cepheya dijî referandûmê derket. Vê cepheyê yek armanc hebû, ew jî bêdengkirina referandûmê bû. Mirov dikare cepheyê dijî referandûmê û armancên wê wiha bide naskirin. Cepheya dijî referandûmê li asta dewletên herêmî Îraq, Îran û Tirkiyê ku wan dewletan eşkere xebatên xwe ji bo bêdengkirina dengê gelê Kurd û kuştina referandûmê encam didan. Ev pîlan bi çavsaxiya dewletên zilhêz dihatin meşandin. Dewletên wekî Amerîka, Berîtanya û dewletên Ewropayê ku bi dostên gelê Kurd dihatin hesabkirin. Xala duduyan, cepheya dijî referandûmê li asta navxweyî ya Kurdistanê û ya rast di vê xalê de hinek senaryo hebûn. Senaryoya yekê, bêdengkirina referandûmê bi her bihaneyekê be û li vir mirov dikare bas li civîna Dukan a roja 15 Îlona 2017 bike. Di vê civînê de hemû hewlek hatin dayîn ku Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî ji biryara referandûmê paşgez bibe lê ew hewl bê encam ma. Zanyariyên herî taybet hene ku di vê civînê de Qasim Sulêmaniyê fermandarê Supayê Pasdaran li qada duduyan bû û li benda encamên civînê bû. Senaryoya duduyan, li vê qonaxê de paşê kesina hewlên bêdengkirina referandûmê dewletên dagirker û û bi alîkariya grûbekê diyar yê di nava Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê dest bi civînê kir ji bo ku paş encamdayîna referandûmê êrêş li ser Başûrê Kurdistanê were kirin û pîlana 16 Oktoberê di wan civîna de hate danan, maf û erk hatine parvekirin û grûba Kalfaman hat erkdarkirin. Destpêka îxanetê. Referandûm li 25 Îlona 2017 hat encamdayîn. Kurdistaniyan dengê xwe da. Di vê rojê de rêberên tev partiyên siyasî li ser ekranên televîzyonan derketin û ragihandin ku wan bi şanazî ve deng bi belê ji bo serxwebûna Kurdistanê daye. سەنگەرەکان بۆ ئێمە و سنوقەکان بۆ خەڵک، بەڵام سەنگەرەکانیش هەر بۆ ئێمە و سنوقەکانیش هەر بۆ ئێمە، شانازیشە بۆ خۆم کە یەکەم کەس دەنگم داوە بۆ سەربەخۆی میللەتەکەم. داواکارم لە هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان بە گشتی و هاوڵاتیانی شاری کەرکوک و ناوچە دابڕێنراوەکان بە تایبەتی کە بە جۆش و خرۆشەوە بەرەو سندوقەکانی دەنگدان بڕۆن و دەنگیان بخەنە پاڵ دەنگی دایکە شەهید و مناڵە شەهیدەکان بۆی بتوانین ڕۆحی شەهیدەکانمان کە چەندین ساڵە ئێمە هەزاران ڕۆڵەمان لە پێناو ئەم ئامانجە خوێنی خۆیان بەخشیوە بەم خاک و نیشتیمانە، دەنگیان بخەنە پاڵ دەنگی ئەوان و ڕۆحی شەهیدەکانمان ئاسوودە بکەن. من بە تاکید دەنگم بە بەڵێ داوە، بە تاکید. بەڵێ دەنگمان بەڵێ. کە لێرە ئەنجام ئەدرێت حەق نییە مەترسیەک بێت بۆ سەر هیچ کام لە دراوسێکانمان ئەمە ئێمە پرسیارێک ئاراستەی گەلی خۆمانەکەین ئایا ئەتانەوێت لە دەوڵەتێکی سەربەخۆیا بژین یان نا؟ ئەمڕۆ میللەتی ئێمە وەڵامی ئەو پرسیارە ئەیاتەوە. کەمێک پێش ئێستا ئەمینداری گشتی یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان سەلاحەدین بەهادین لە بنکەی ڕۆتانا لە هەولێر دەنگی دا. من ئەمڕۆ وەکو هاوڵاتیەکی کەرکوک هاتووم دەنگی خۆم بم بۆ ئەوەی کوردستانی سەربەخۆ پرۆسەی دروستکردنی دەست پێ بکا. ئیمڕۆ ئەو ڕۆژەیە کە گەلی کوردستان هەمووی خۆی کارەکات بۆ ئەوەی سەربەخۆیی خۆی بەدەست بێنێ، هەموو تاکێک بە ئازادی، بە دڵخۆشی، بە شادی، بە هەوڕبەخۆ ئەچێتە سەر سندوقی ئینتخابات دەنگەدا بەڵێ بۆ سەربەخۆیی کوردستان. خۆیان داوە. ئەم پرسە پرسێکی نەتەوەییە، قەزیەی میللەتێکە، بۆیە بە دڵنیاییەوە هەموویان هەموویان بە یەک ڕەنگ، بە یەک دەنگ دەچنە سەر سندوقی دەنگدان و هانی خەڵک دەن کە دەنگ بۆ سەربەخۆیی یەکجارەکی گەلی کوردستان بدەن. هەتا دەنگێکی باشتر بێنین، بە تەئکید بۆ قورسایی گەلەکەمان لە هاوکێشە نێودەوڵەتەکاندا باشترە. ئەوە لە کوێ کە سەتا 50 60 بێنێ و لە کوێ تا 80 90 و زیاتر بێنێ. ئومێدمان وایە کە بە دەنگێکی بەهێزتر، بە دەنگێکی زوڵاڵتر بە دونیا بڵێین کە ئێمەش حەقی خۆمانە چیدیکە لەو مافە ڕەوایە، لەو مافە خواڕسکە بێبەش نەکرێین کە خوا سبحانە وتعالی لە ئایەتی ژمارە سێنزەی سوڕەتی الحجوراتدا زۆر بە ڕوونی و ڕاشکاوی ڕایگەیاندووە ولقد کە دەفەرمێ یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وەڵاهی ئێمە عەلی جێگری سەرۆکی هەرێمی کوردستانە لە کەرکووک دەنگ دەدا بۆ سەربەخۆیی باشووری کوردستان. پیرۆزبایی گەرم لە خەڵکی کوردستان دەکەم بە هەموو نەتەوەکانەوە. یعنی ئینسان زەحمەتە بتوانێت لە ڕۆژێکی ئەوەنە پیرۆزە بتوانێت تعبیر لە هەست و نەست و هەموو ئەو خولیا و ئامانجانە بکا کە بەش بە حاڵی خۆم 50 ساڵە خەوی بۆ بینم و 48 ساڵە خەباتی بۆ ئەکەم. شۆڕش و بارزان و بادینان بۆ تێکۆشەرە دێرینەکانی ئەم نیشتیمانە، بۆ زیندانییەکان، بۆ ئەو کەسانەی کە هەمیشە خەباتیان کردووە بۆ گەیشتن بە ئازادی و سەربەخۆیی ئەم نیشتیمانە، بۆ باو و باپیرانمان کە سەریان ناوەتەوە بە ئاواتی سەربەخۆیی کوردستان، بۆ ڕاماڵینی ئەو زوڵمە مێژوویەی لە میللەتەکەمان کراوە، دەنگم داوە بە سەربەخۆیی نیشتیمانەکەم. کاک فەرهاد کاک فەرهاد کاک فەرهاد فۆتۆ. Her çend ku li dema bangêşê hinek ji wan bi çi rengan çapemeniya partiya xwe nexistibû di bin xizmeta referandûmê de. Lahor Şêx Cengî di roja referandûmê de derket û maskê referandûmê li rûyê xwe kiribû. Wî got ev demek pir dirêj e em li benda vê rojê ne. Bila canê şehîdên me aram be û me deng bi belê daye. Lê belêya rast rêberên YNKê çendîn rojan pêş referandûmê çûbûn Îranê ji bo ku ji rayedaran wê dewletê dagirker emran werbigirin. Wan bêrêzî bi rehmetî Mam Celal Talabanî kir û her çend ew nexweş bû û nedikarî xwe li ser lingê xwe bigire lê belê ew bi dest birin Îranê. Mirov dikare bibêje li vê rojê ew berheviyên xiyanetekê wek xiyanetên salên 1966 an û 1996 an bû dihatin kirin. Piştî referandûmê liv û tevgerên Îran û Iraqê li gel balekî yenekê bi hêztir derketin. Pîlan amade kirin û heya roja 15 Oktoberê her tişt amade bû. Li hev hatin li navbera bala yenekê li gel milîşayê Heşda Şe'bî û Supayê Pasdaran û çekdarên Hizbulaha Iraqê da hatibû kirin. Eybe wella eybe wella şerme wella şerme wellahi mirdin baştir e wellahi mirdin şerîftir e wellahi هەر وەرنە خوارێ لەگەر ئێمە با شەهید بن وەرنە خوارێ وەرنە خوارێ زۆر عەیبە پێشمەرگە هەرێ وەرنە خوارێ. ڕۆژی شەهامەتیە ڕۆژی کەرامەتە کورە با بمرین عەیبە کورە بەسە کورە ئەمڕۆ فرۆشراین ئاسۆ هەمووانی بەشوودا کەرکوکی فرۆشت کورە بەسەی هاوار حەیامان چوو کورە بەسە کورە بەسە تۆزە سەبرگن قوت گەیشت تۆزە سەبرگن تۆزە سەبرگن قوت گەیشت تۆزەی هاوار دەبابە لەبا فلان بین دەبابە سەی کە سەی. Debabە لەما فلان ئینە سەیکە بەچاو خۆت ببینە سەیکە سەی ئەها وەستا ئەوە دەبابە بەچاو خۆت ببینە. Ji derçûna dilê Kurdistanê. Li şeva şazdehê Oktoberê pîlanê dest pê kir. Artêşa Iraqê, Milîşeyatê Heşda Şe'bî û rêbertiya Qasim Suleymanî fermandarê Feyleqa Quds ya Supayê Pasdaran a Îranî êrîşa ser navçeyên Xurmato, Kerkûk û Xaneqînê dest pê kir. Her di zû de grûpa Kalfaman di nava Yekîtiyê de ferman ji bo pêşmergeyên xwe şand ku vekişin û rê ji bo derbasbûna artêşa Iraqê û Heşda Şe'bî vekin. Li ber hinek pêşmergeyên Kosret Resûl red kirin ku ew cepheyên xwe berdin, lewma her hemû hatine kuştin, gule bi pişt ve bi wan ketibûn û li vir diyar be ku her ew bi destê hinek pêşmergeyên YNKê bi fermana Lahor hatibûne kuştin û her ji ber vê cesedên wan ji bo pizîşkiya dadê nehatin veguhastin. Ya rast pêşmergeyên Kurdistanê li destpêkê êrêş tê şikand, heft erebeyên Heşdê û artêşê ji nav birin û 14 çekdar kuştin. Bi vê yekê dijminan fêm kir ku hatina wan a Kerkûkê bi şer karekî hêsan nabe. Lewma neçar man bi riya grûba Kalfaman hinek jî sengirên pêşmergeyan werin valakirin. Grûba Kalfaman her di zû de astengên li ser pira Meryem Beg rakirin û ferman li fermandar û pêşmergeyên ser bi partiya xwe ve kir û sengiran vala bikin. Hinek ji fermandarên pêşmergeyan wekî Şêx Cehfer, Şêx Mistefa red kir wê fermanê bi cih bikin. Lewma grûba Kalfaman ew bi darê zorê desteser kir. Li vir artêşa dagirker derbazî Kerkûkê dibe û pêşmerge tê dorpêçkirin. Li başûrê rojava Kerkûkê pêşmerge haydarî çolkirin û hatina artêşê ya bo nava Kerkûkê nebû. Her ji ber vê yekê 25 pêşmerge dikevin bi sêyekê hejdê û hemû şehîd dibin. Bi vî awayî Kerkûk tê dagirkirin. دوای ئەوە ئێمە خۆمان وەکو یەکێتی نیشتمانی کوردستان دەست پێشخەر بووین لەوەی کە لە کەرکوک ڕوویدا، پێم وایە خەونی کوردستانی بوونی کەرکوک بە یەکجارەکی لە شانزدەی ئۆکتۆبەر لە گۆڕ درا. دەکرا دەکرا شەڕ بکرێ، من پێم وایە ئەو کاتەی کە هێزی عێراقیەکان توانیان درزێک بخەنە ناو هێزی پێشمەرگەوە دەیانتوانی بێن بۆ ماوەی هەفتەیەک لە ناو کۆڵانەکانی کەرکوک شەڕ بکەن. ئەوەی بووە کە هێزەکانی عێراقی هاتوون و ئێستا ڕۆیشتوون ئەوە بۆ لای معەسکەری کەیوان و ئیتر ئێستا بەرەو بیرە نەوتەکان دەڕۆن، بەرەو هاڤانا و بای حەسەن و ئەوانە. ئەو دڵنیا لەوەیە کە ئیتر حکومەتی مەرکەزی ئەگەڕێتەوە ئێرە لە حکومەتی مەرکەزی یاسا سەروەرە کاکە بتەوێ نەتەوێ یاسا سەروەرە. ئێمە پەیوەندیمان بە ڕاستەوخۆ لەگەڵ سەرۆکایەتی ئەنجومەنی وەزیرانی عێراق هەیە لەگەڵ دکتۆر عەبادی لە ماوەی 24 ساعتە حەشدی شەعبی نامێنێت لەم ناوچە. هیچ مەترسی نییە هیچ مەترسی نییە. زۆر بە پرچەی دەست دەست بێنن ئەو تاوانەی کە کراون هیچ هاوڵاتیەک نەبۆتە قوربانی ئەوەندەی کە من ئاگادارم. بەداخەوە ئێمە لە دوای شانزەی ئۆکتۆبەرەوە کە هێزە عێراقیەکان هاتن بە حساب هاتن ناوچە کوردستانیەکان کە ئێمە لە ژێر دەستی ئێمە بوون لە ئێمەیان وەرگرتەوە بۆی ئەمن و ئاسایش بگێڕن و بەڵام ئەو تەعریبەی کە ئێمە هەموو تاوانەکەمان خستە مل حیزبی بەعس و حیزبی بەعس زۆر باشتر بوو لەمانەی لەم حاکمانەی ئیستای عێراق. الاتحاد هناك طرف معين بالاتحاد تم تنسيق معه اتهموهم خيانة وليس خيانة كان هدفهم عدم ازهاق النفوس عدم ازهاق الارواح عدم الانتهاء بحرب مدمرة. دەڵێن تاڵەبانی فەرمانی کردووە بە هێزەکەی کە هیچ نەجەنگێت لەگەڵ ئەو سوپایەی کە دێنە کەرکوک، لەبەر ئەوەی ڕێکەوتن هەبوو لە نێوان تۆ و حکومەتی فیدراڵی و هێزی شیعەکان، حەشدی شەعبی و ئێرانی بە تایبەت قاسم سلێمانی. پێشنیارێکمان بۆ هات کە هێزەکانی عێراق دەگەڕێنەوە بۆ کەرکوک، ئەوەش تەنها ڕێکەوتنە کە من لەسەری ڕێکەوتبووم و من بەڵگەم لەبەردەستدایە کە لەلایەن 38 کەس لە 50 کەس لە سەرکردایەتی یەکێتی نیشتیمانی کوردستانەوە ئیمزا کراوە. Berxwedan û pîlana paş şazdeh Oktoberê. 16 Oktoberê ne tenê radestkirina xaka welat bû ji bo destê dagirkeran, belku şikandina şexsiyeta mirovê Kurd, fexra niştimanî û rûmeta pêşmergeyên canfîda bû. Gelê Kurd li vê rojê derdê ezel û xencera ji pişt ve careke din tecrûbe kir. Paş şazdehê Oktoberê pîlanên dagirkeran bi dawî nebûn. Deriyên sîrên hatin qepatkirin, ambargoya siyasî û aborî li ser başûrê welat hat danan. Li van deman de pêşmergeyên Kurdistanê amadekarî ji bo parastina niştimaniya xwe dikir. Wan dizanî ku dijmin nasekine û wan dizanî xeteriyeke mezin li ser take parça azad ya xaka Kurdistanê heye. Mesûd Barzanî li vê qonaxê hêzên pêşmergê ji bo parastina sînorên Başûrê Kurdistanê kom kirin. Dagirkeran dixwest ji Sihêla û Pirdê êrêşê xwe bidomînin. Lê belê pêşmergeyan berxwedanekê bêhempa kir. Wan li Pirdê tankên Abramîz yên dagirkeran teqandin, bi sedan milîşeha û çekdarên wan kuştin û nehişt li Pirdê û Sihêla bikevin xaka Kurdistanê de. Biryar ew bû ku ger hat û pêşmerge li Pirdê rastî şikestinê hat, milîşehayê Heşda Şe'bî û Supayê Îranê û hinek ji çekdarên girêdayî grûba Kalfamên Yenekê û êrîşî bajarokê Selaheddînê cihê rûniştina malbata Barzanî bikin û bi vî awayî Hewlêrê û saziyê hikûmî yên li vir dagir bikin û dawiyê bi statûya Herêma Kurdistanê bînin. Kalfam li ser vê fukarê bûn ku ger Hewlêr ji bal Iraqê û Îranê ve were dagirkirin, li wê demê wê desthilat bi temamî bikeve destê wan de. Ew grûp ewqas kalfam bûne ku li ser fukarê bi vî awayî dest bi vê îxaneta dîrokî kir. Pêşmergeyan li van sê navçeyan de bi taybetî li Pirdê û Sihêla destaneke dîrokî tomar kir. Xwîn rijand û şehîd dan. Lê belê sînorek ji bo destdirêjiya dagirker û simandirêjiya kalfamên Kurdistanê dana. Hekem beg mango hink hemû kurê cenabê serokê ne. Ne ez hewam, hink zêdetir hewa. Hink zêdetir kurê cenabê serokê ne. Û xwîna min li xwîna hingû rengîntir niye. Xwîna min li xwîna hingûş ezîztir niye. Eger ez hez dikim bi hingû bêjin, eger dijmin lêre derbas bî man û nemana me ye. Bi der ser wê endê. Öz gutya dest vede. Eger ya li hemiyê muhîmtir İnsan rojekê bê rojekê bê mirî. Eger em sed salet heyatê de bin, sed salet jiyanê de bin rojekê bê mirî. Çil hindê xweştir niye insan bo kesekê ku xweş xweştir tivêtin bo we bimirî. Û ez ê mutmaîn im muxlisiya hangû, mêrîniya hangû bo cenabê serokê û bo Kurdistanê ya bê sinûr e. دەبۆ بەکە دو هەمەر دۆمێ پیچکرێ پشت وێرە. ئومێد دەدەینە بە هەموو خەڵکی کوردستان ئیشاڵڵا بە تەمای خوای دەیان بەزێنین دەستێکی وایان پێ دەکەین قەت لە بیری نەکەین چکە پێشمەرگە پێشمەرگەیەکی فەقەری کوردستانە. پێشمەرگەکانی کوردستان بەو پەڕی ئازایەتیەوە توانیان چەند هەمەرێکی دوژمنانی داعش بشکێنن دوژمنانی حەجی شەعبی بشکێنن هەرچەندە فەرقی حەجی شەعبی و لەگەڵ داعش هیچ جیاوازێکیان نییە. Xwe neçemîne. Rola pkk di dagirkirina Kerkûkê de. Pkk li nehî tebaxa sala 2014 derbazî Kerkûkê bû. Li gel çûna xwe wê dîmen û merasîmên eskerî û konsert belav kirin ku ew li wir wê bibe hêzeke meşrû. Pkk li nêzî hêzên Iraqî bi cih bû, li gel milîşayên Heşda Şe'bî hemahengî çêkir û bi hev re tev geriyan. Lê belê li şazdehê Oktoberê 2017 dema ku Kerkûk hatiye dagirkirin, tu kesê nezanî kanê ew gerîla bi ku dirê ve çûn. Ew cihên wekî Daxûq û Mela Abdula çima gerîla li wê dirê winda bûn. Li şeva şazdehê Oktoberê pkk hêzên xwe bi bêdengî kêşane kampa Mexmûr. Gerîlayan hîç şerekî li dijî artêşa dagirkeran nekir. Lê belê tenê ji bo propagandayê li ber meqerên xwe yên siyasî hinek ciwan û kadroyên siyasî hiştin ku hinek fîşek li ber kamerayan biteqînin û ji bo ku pişt re bibêjin me şer kir. Di esas de pkk hemkarê bûyera Kerkûkê ya veşartibû. Pkk piştî sala 2014 li Iraq û Başûrê Kurdistanê bûbû hemkarê hikûmeta navendî ya Iraqê. Taybet Heşda Şe'bî anku li hember Herêma Kurdistanê bûbû baskê Bexdayê û Şîeyan. Her wiha avahiya wê ya temam li ser meseleyê dagirkirina Kerkûkê hebû. Ji ber ku Lahor Şêx Cengî bera bûyerên Kerkûkê her yek ji Demhar Egîd berpirsê peywendiyên KCK'ê ku li Silêmaniyê bû û her wiha Riza Altun yê rêveberê KCK'ê dibîne û bernameyê jê re dibêje. Pkk li wê baweriyê bû ku ew pîlan wê bibe sedema têkbirina PDK'ê ji ber wê pkk talîmat dane hêzên xwe ku li gel Heşda Şe'bî bixebitin û ya rast ew yek çêbû û pkk li Mexmûr û Şengalê li gel Heşda Şe'bî liv û tevgerên xwe dest pê kirin. Li pêşiya kampa Mexmûrê heft rojan şer derket. Hejmareke pêşmergeyan şehîd ketin û ew şer tenê du kîlometre li dûrî kampê bû. Li vê demê nêzîkî 300 gerîlan li ser çiyayê kampa Mexmûrê rawestiyabûn. Ew li benda şikestina pêşmergeya bûn ji bo ku piştre ew bihên û li gel Heşda Şe'bî tevahiya Kurdistanê kontrol bikin. Armanca PKK'ê jî wê hemkariya li gel Heşda Şe'bî hikûmeta Iraqê ew bû ku paş dagirkirina Kerkûk û Başûrê Kurdistanê PKK cihê PDK'ê bigire û wê digot paş dagirkirina pêwîst e hêzeke Kurdî hebe û ew hêz jî ez bim. Armanca 16 Oktoberê Armanca 16 Oktoberê ne tenê Kerkûk û deverên Kurdistanê yên derveyî îradeya Başûr bû. Dewletên dagirker dixwest derbazê Hewlêrê bibin û statuya Başûrê Kurdistanê ji nav bibin, lê roja 16 Oktoberê Arasê Şêx Cengî di nava hêzên dagirker de ji bo medyayê daxuyanî da û got, Artêş ber bi Hewlêrê ve diçe. Dema pêşmergeyan rê li vê îxaneta navxweyî û plana dagirker girtî û dema xayînan zanî her tişt sekinî û ew nikarin xewnên xwe yên gemar bi cih bînin, êdî dest bi bihaneyên bê binema û êrişên medyayî li ser şexsê Barzanî û encamderên referandûmê kirin. Pir bi durûtî êrişê referandûmê kir. Ya rast piştî şikandina difna wan li Pirdê û Mehmûdiyê û Sihêla ew neçar man referandûmê ji bo îxaneta xwe bikin bahane. Piştî berxwedana dîrokî ya pêşmergeyan grûpa îxanetê di nava YNK'ê de ewqas şerpirze bûbû ku nedizanî çî bikin û yan çi bibêjin. Wan ji bîr kiribû ku di roja referandûmê de her kesekî ji wan bi qasî werîsekî zimanê xwe dirêj kiribû, welatparêzî û kurdayetî bi xelkê difiroşt. ئەمڕۆ داواکارم لە هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان بە گشتی و هاوڵاتیانی شاری کەرکوک و ناوچە دابڕێنراوەکان بە تایبەتی کە بە جۆش و خرۆشەوە بەرەو سندوقەکانی دەنگدان بڕۆن و دەنگیان بخەنە پاڵ دەنگی دایکە شەهید و مناڵە شەهیدەکان بۆی بتوانین ڕۆحی شەهیدەکانمان کە چەندین ساڵە ئێمە هەزاران ڕۆڵەمان لە پێناو ئەم ئامانجە خوێنی خۆیان بەخشیوە بەم خاک و نیشتیمانە دەنگیان بخەنە پاڵ دەنگی ئەوان و ڕۆحی شەهیدەکانمان ئاسوودە بکەن. من بە تاکید دەنگم بە بەڵێ داوە. Lê piştî şikestina plana wan û riswabûna wan hêncetên weke bê wate digirtin. داوە بووین کە ئەنجومەنی ناوەند کۆبوونەوەی کرد ڕۆژی پێش ڕفرەندەم کە نابێ ڕفرەندەم بکرێ بەبێ ئەوەی شوێنە دابڕێنراوەکانی تیا. دیارە ئێمە ئەنجومەنی سەرکردایەتی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە دوا بڕیاری خۆیدا پشتگیری تەواوی ڕیفراندۆم بۆ سەربەخۆیی هەرێمی کوردستان بە ناوچە دابڕێنراوەکانەوە، ئێمە بەشداری دەکەین لە ڕیفراندۆم و پێشەنگ دەبین بەڕاستی. من لە بیدایەتەوە وتومە ئەم ڕیفراندۆمە غەڵەتە و ناوچە کوردستانیەکان لە دەست دەدەین. قسەکانی ئەو هەر وا بووە، جارێک شتێک ئەڵێ دوایی شتێکی تر ئەڵێ. تاپۆya reş ji bo serxwebûnê. Xayînên Kurdistanê sedema êrîşa ser Kerkûkê xiyaneta xwe û ji destçûna 51 sedî ji xaka welat ji bo encamdayîna referandûmê wegerandin. Lê belê di rastî de êrîşa li ser Kerkûkê plansaziyek bû li destpêka operasyona Mûsil hatibû çêkirin û tu peywendî bi referandûmê ve nebû. Ji bona selimandina rastiya wê axaftinê mirov dikare li dîrokê bizivire û bibêje, ma qey li serê Kahniyê û Efrînê jî referandûm hatibû encamdayîn ku dijminan êrîşî wan bajarên Kurdistanê kir. Di vê navberê de meseleyê ji hemûyan nexweştir dîtina xayînên şozdeh Oktoberê yê ku her çend wan bi devê xwe îtiraf kiriye û lê dîsan carekê din bi dirûtî li ser ekranên TVyan derketin û dibêjin referandûm sedama şozdeh Oktoberê bû. Ya ji wê nexweştir jî hêjan hindek ciwanên Kurd hene bawer bi wan kalfaman dikin. Li dawiyê tişta ku dihête dîtin û jiyankirin her çend ku gelê Kurd li şozdeh Oktoberê hatibe birîndarkirin jî lê belê hêjan referandûm wekî serkeftin, rûmet, nasname û şeref tê mêzekirin. Belkû bêhtir wekî tapoyeke reş ji bo serxwebûnê ku tu hêzek nikare ji dest wan derxe.